Dem baş temaşevanên hêja da ku bêtir li ser kiryarên ku Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li Kurdistana Sûriyê bi kar tîne yan jî pêk tîne, her wiha bandora wan kiryaran li ser yekrêziya nava mala Kurdan me mêvandariya birêz Nûrî Brîmo, Serokê Nûnergeha Encûmena Niştimaniya Kurdî ENKS'ê li Herêma Kurdistanê her wiha endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê. Berêz tu bi xêrê hatî. Spas. Berêz îro mijara me li ser kiryarên ku PYD'ê li Kurdistana Sûriyê pêk tîne her wiha bandora wan kiryaran jî li ser Rojavayê Kurdistanê li ser Kurdistana Sûriyê. Em ê ji bajarê Efrînê dest pê bikin. Beriya çend rojan PYD'ê dest danî Ser derdora 200 malî ji hevalbendên we, ji endamên we, hûn wekû partî, wekû ENKS'ê çawa li vê yekê dinarin? Yanî ême çi wek PDKS'ê û çi jî wek ENKS'ê, Encûmena Niştimaniya Kurdî, ji destpêka krîza Sûrî û heya roja îro, her tim me xwestibû nav mala Kurdî bibe yek. Û ji ber wê jî me rêkeftina Hewlêra yekê û rêkeftina Hewlêra du û rêkeftina Duhokê li gel PYD îmze kir da ku em kanibin pêkva berjewendiya gelê Kurd, berjewendiya doza Kurdî li Rojavayê Kurdistan bi cî bînin. Lê mixabin ji destpêkê de jî me got û em nebêjin jî xelk bi çava dibînê, PYD, Ti cara ji destpêkê de heta roja îro ne hazir e qebûl kê ey şirîk vê re çi di îdara Rojavayê Kurdistan de, çi di xizmetê Rojavayê Kurdistan de, çi di bergiriya Rojavayê Kurdistan de. Yanî gelek rojê teng hatin ser Rojavayê Kurdistanê, em bêjin bo nimûne Kobaniyê ket xeterê, DAIŞ hat ser Kobaniyê, PYD qebûl nekir wek ENKS'ê em bergiriya Herêma Kurdî bikin. Tiştê li Efrînê bûye ne îro bûye. Pêş du sala me wek PDKS'ê baregak me li wêrê hebû. Me qir bû. Çûn ser barega baregayê me girtin. Çalakiyê hevalê me ji destpêka şoreşa Sûriye de qedexe dikirin. Xwepêşandan bibana diçûn li nav çavê xelkê didan. Hevalê me girtin, kirin hepsa salek û sal û nîvek bi tuhmen batil, derew, te filan tişta kirî, te teqîn kirî, te nizam çi kirî derket derew e. Ew hevalina berdan, lazal hevalin me di hepsa de hene em hêvî dikin yan jî gereke werin berdan. Tiştê wisa gelek dikin. Ew yanî mebest ne partiya me ye. Mebest ne ne tenê Encûmena Niştimanî ya Kurdî ye. Yanî meselen Newrozê qedexe dikin. Bi xwe belkî bikin lê nahêlin meselen ENKS'ê bikin. Li va dawiyê meselen rojna rojnamegeriya Kurdî hevalên me xwestin li Efrînê bikin. Xêrî me jî kirin. Ew qedexe nebûn. Meselen ehzabin din em bêjin Hizbulwehdê kirin û qedexe nebûn û mesrehê wan biçe. Yê me Ew çi qedexe dikin? Ne partî qedexe dikin çinkê partî ye. Yan jî ENKS'ê qedexe dikin çinkê ENKS ye. Ne. Çinkê alaya Kurdistanê berz dibê. Çinkê projak netewî kurdî terh dibê. Yanî yanî niha wextê wextê qedexe dikin Çi qedexe kirin li meydankê di roja rojnamegeriya kurdî? Alaya Kurdistanê qedexe bû. Biryar jî derxistin derbarê vê yekê. Rengê zer, rengê zer qedexe dibe wek logoya partî. Wek yanî ew yanî mebest, mebesta min no mixabin û ciyê mixabinê ye ku yanî pêş çend salekê Ewana xwediyê ele esas xwediyê proja netewî kurdî û kurdistanî bûn û ele esas yanî ê me em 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 wek tevgera kurdî li Sûriye wesif dibûn û em kedxwar in. Çimkî em daxwaza Kurdistanek serbixwe nakin. Aniha çi di ragandina xwe de çi jî kiryarê xwe ser erdê de dijî proja netewî kurdî PYD kar dike. Yanî wextê Çalakiyên me li Efrînê yan li Dêrîkê yan li Girkêlegê yan li Qamişlo yan li Kobaniyê qedexe dike, proja kurdî qedexe dike, ne partî qedexe dike, ne ENKS'ê qedexe dike. Çimkî em xwediyê proja kurdî û kurdistanî ne û em bere bere. Sûriyak em dibêjin bila Sûriyak federalî bê û Kurdistanek federalî bê. Ev yanî ne tenê wisa dibêjin ev tiştekî teqlîdî ye modelê dewletê netewî çûye. Ê baş e ka bila em dewleta xwe û netewî çêkin bila paşê modêl here. Tenha Kurd çel 50,000 milyon li dewrî dinyayê bê dewlet mane. Wextê em dawa heqê xwe bikin yanî em teqlîdî ne, em şûnketî ne yan jî em bi şêweyekî klasîkî li çareserkirina doza Kurdî dinerin. Ez dibêjim yanî ew qedexekirinê Alayê Kurdistan, qedexekirinê wêneyê cenabê Serok Berêz Mesûd Barzanî, qedexekirinê rengê zer, qedexekirinê çalakiyên ji bo ew ê, ew qedexekirina proja Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ye. Ew na projak wan cuda heye, projak çawa kanibin Rojavayê Kurdistan bikin kanton û kanton ji kantona biqetin û kantonin di devê gur kevin, yanî tiştekî wisa. Nîzamê belediyat û mabelediyat û îdara mehellî ev tişt in. Ev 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 tersî proja netewî kurdî ne. Ji ber wê jî ême em ji ya xwe namînin. Em ê her xwedî proja netewî kurdî bin. Her bere federalêt Rojavayê Kurdistan e û her wisa em ê kar û xebata xwe berdewam bikin. Razî ne, nerazî ne, şeraketiyê qebûl dikin, qebûl nakin. Lê deriyê diyalogê Em bi PYD û TEV-DEM'ê re nagirin. Deriyê diyalogê bila vekirî bê çimkî armanca me yekrêziya nav mala kurdî ye. Îlle eger wextê ew digirin ew tiştekî dî ye. Alaya Kurdistanê tê qedexekirin, alaya partiya we bargehê we tên girtin, êrîşî xwepêşandanan dikin, êrîşî aheng û şahiyê we dikin, hûn ê derbarî vê yekê çi bikin? Hûn dikarin çi bikin? Ne ku em em karin yan nikarin. Ji destpêkê de jî me karî her tiştik bikira, me karî yek bi yekê bikira. Me karî çav bi çav, dest bi dest bikira. Çima me nekirî? Beryarek siyasî li ba me heye, me berê jî gotî û belkî gelek xelk jî bêjin eva bes heye. Em dibêjin em çavê xelkekî beram berî te li birakujiyê tu nakî. Tu nakî. Ne ku, meselen ême wek em bêjin çendî li Efrînê partiya me û ENKS qedexe kirin, li roja rojnameriya kurdî bi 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 hezara aleyên Kurdistanê berz bûn. Wextî şehîdekî me yê Rojavayê Kurdistan, pêşmergê Rojavayê Kurdistan li vêrê şehîd dibe, li deşta Cezîrê bi dehe hezara, panzdeh hezara, 20 hezara xelk li dora me dicivê. Em. Çi Partî Demokratî Kurdistan çi ENKS em hêzek siyasî xwedî cemawer in, em kanin her tiştekî bikin. Em kanin a niha cada kurdî tiji xelk bikin. Xwepêşandana em ê bikin. Tenê heta niha beryar heye em çekê beramberî PYD ranakin. Em çekê ranakin, em nabin sebeb kurd kurd bikujin. Tevî ewana em kuştine, ewana em girtine, wek cenabê te kerem kirî em qedexe kirine. Îca ez dibêjim yanî krîza Sûriya jî hinkî divê me re yanî meselet wext e. Krîza Sûriya jî bere dawiya xwe de rê. Ev krîza ne wê dirêj kê. Ne tim ê dem dem ê dema wan bê. Ne tim rejîm ê bi wan re alîkar bê, ne tim em ê bindest bin, ne tim terefek ê hakêm bê û terefek ê mehkûm bê. Niha Sûriya destê nêvdewletî tê de ne, destê herêmî tê de ne, destê têror ketiyê, xeter heye, xetertir heye, hîsabatên me hene, hîsabatên wan hene. Ê me wextê em xwedî projak netewî ne, divê em xelkê xwe biparêzin, em cada xwe biparêzin. Li beramberî me DAIŞ heye, li beramberî me Cebhet Nusra ve heye, beramberî me heye rejîmek heye ewana hemiya didê şixulandin, ew rejîma dijî me ye, ew rejîma di nav me de dişixulê, ne tenê wisa. Ne ne ku te te hukum dikin, tenê yanî belkî bêtirî wê wê hez kin Encûmena Niştimaniya Kurdî perçe bikin, wê me dijî hev derxin, wê proja ji me re bişînin, wê mesaratna bidin pêş me hina. Em kanibin wek Encûmena Niştimaniya Kurdî bergiriya xwe bikin, bergiriya doza Kurdî bikin. Çawa? Em kanibin xwe biparêzin. Çawa? Xelkê xwe biparêzin. Wela yanî Rojavayê Kurdistan biparêzin ji tehlûken mezin ewa gelek gelek darûrî ye heta ka çi li va krîzê çi li va krîzê çi li pêş Sûriya ye. Yanî Sûriya ne wê wisa berdewam herbun meftûhe îlel ebed ne wisa ye. Wê dawiya dawî îro meselen hevpeymanek nêvdewletî heye, hevpeymanek erebî heye, şer dirêjî Yemenê bûye, yanî yanî ev sîstemê ev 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 mihwerê ku şer dike yanî. Destê xwe gelek dirêj kirine, destê xwe dirêj Yemenê kirine, Lubnan bê reîs hiştine, bê reîs hikûmê hiştine, Hemas çi dike, Daiş çi dike, Cebhetû Nusra di hidûdê Îsraîl de, yanî gelek ev mihwer wê dawiya dawî hedik were dînan. Îro du hevpeyman nêvdewletî hene. Em wek Encûmena Niştimaniya Kurdî, wek opozisyona Sûrî, wek îtîlaf, wek koalîsyona Sûrî, em jî bi şê me gotî, me tim gotî em hevalê hilûlê siyasî ne, bi diyalogê filan ê me em em tewequ dikin yan jî bere bere berê Sûriya ku de ye, bere taîfikî, bere kongrekî li bo Sûriya çêbibe, di wa kongrî de tiştin wê yanî yanî krîza Sûriyê bere dawiyê de rê em ev qasa sal sebirîn û me ji PYD tehemul kir û ji xêrî PYD tehemul kir em ne ne ew qas ecele ne aniha em bêjin em şerekî bikin yan şer şerê kurdî kurdî we xaseten yanî çawa zirar e şerê kurdî kurdî îro zirar e çinkê Belkî hîsabatên nêvdewletî bo me dibin vê yanî gelek nêzîk Serokê Kurdistanê Birêz Mesûd Barzanî derê Washingtonê di faylê cenabê Serok de em nizanin çi tê de heye bes xelk dibêje, cada Kurdî dibêje, alemik dibêje, teweqû dikin ku li wêrê tiştek terih bê, tiştek navê xwe Kurdistan ne meqûl e piştî 1500 şehîd pêşmerge, rûberûyî daiş, rûberûyî tîror, Em em niha şerekê ji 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 ber însaniyetê hemû dijî tîror dikin. Yenê tiştin bo Kurda hene. Îhtîmal e meselen li Washingtonê munaqeşe bibe çawa Kurdistanek serbixwe bê, çawa dewleta Kurdî çawa çêbê. Di wir de wextê tu li ser mêzê li Washingtonê serokê te herê dewleta Kurdî terih kê divê tu jî Li hundir nav mala kurdî qederil îmkan kanibê biparêzî. Em ne te her. Em tiştin tiştî mestir hene. Ê hîsabat in û yê hîsabata jî nekê wê bixesire. Em ê vegerin me navberekê bistînin piştî navberê girtiyên we siyasî li bajarê Efrînê li Kûdenê we derbarî wan çi kiriye û çawa li girtina wan jî nerin piştî navberê mamoste em ê careke din vedigerin. Belê temaşevanên hêja navbereke kurt careke din li we vegerin. Dubare silav temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvanê xwe Berêz Nûrî Birîmo Serokê Nûnergeha ENKSê li Herêma Kurdistanê. Berêz beriya navberê me behsa wê yekê dikir girtiyên siyasî yên PDKSê yan jî yên ENKSê yên li bal PYDê li girtîgehê wan de we derbarî wan çi kiriye û çawa li girtina wan dinerin? Girtî ne li Efrînê tenê hene, li Efrînê jî hene, li Kobaniyê jî hene, li Cezîrê jî hene. Yanî tim di hepsê PYD de girtiyên siyasî hene. Ne ku ê PDKSê tenê ne. Belkî hinek wan jî girtî hene. Yanî girtiyê siyasî. Em gelek car me gotî em hêvî dikin û gelek car me gotî ji berjewendiyê Gelê Kurd e ku PYD texilî bike ji va siyasatna. Bawer bike ev qonaxê û niha Kurd û Kurdistan tê re derbas dibin, qonax gelek hesas e. Yanî hîsabatin gelek mezin ji Kurda re tên kirin û hinek ji me jî yan jî hêzin ji me jî gelek derfet ji destpêka krîza Sûriyê de me daniyê, faydê ji wa derfetê nabînin. Meselen bo nimûne axir derfet Dihok. Eger PYD Dihok cîbecî kiriba, hersê tewerên wê çi yê lêvegeriya siyasî, çi îdare, îdarê Kurdistan wek wehdak cografî û çi di warê leşkerî de. Em ê werin ser rêkeftina Dihokê û lêvegera siyasî. Te behsa wa lê leşkerî kir. Leşkeriya neçar li Efrînê, li Qamişlo, li Dêrikê, li tevaya Kurdistana Sûriyê xor têne girtin û diçin şerin ku ne şerê Kurdan e wek ku tê gotin. Hûn wekû partî yan ji wek ane kesê çawa li vê yekê dinarin? Ne me ji. Hûn ê çi bikin derbarî vê yekê di vê demê de? Ne ne me ji destpêkê de gotî. Yanî ew ew tecnîd îcbarî. Ew îstîfrad bi qerar silm wel herb di menatiqê kurdî de, îstîfrad di îdara de, mane ev mewdû'na li Dihokê behs bûn. Mane îtîfaqiyê Dihokê, rêkeftinê Dihokê li ser vê bû. Ka em ji Dihokê vegerin, lê vegera siyasî va mewdû'a yanî ev çareser nabe. Yanî ême em lê ji bo çi Encûmena Niştimanî ya Kurdî beryar stand gotî em radiwestînin rêkeftina Dihokê. Em lêvegera siyasî radiwestînin. Ji bo çi? Çimkî PYD îltîzam nake bi tiştê ku li ser kaxeza dinivîsînê. Anha yanê bawer bike û anha dîsan muhawelatin dibin, muhawelatin dibin ku hinek Ewropî hene dîsan hevdîtinin navberê ENKS'ê û PYD bibin der. Lê ême wek ENKS em bêhêvî ne. Em bêhêvî ne ji çi guftûgoyê li gel PYD, çimkî PYD her tim bi yê beramberî xwe re dibêje ya tê biya min bikê, ya jî tê biya min bikê. Em jî jê re dibêjin win xelat in. Meqûl nînê ev çekê bi dest te ketine, tu pê kurda bi va rengî hukm kê. Meqûl nînê heta kîngî tê bi va nîzamê re bê elaqetê te û paşê. Yanî rejîma Esed ne îlel ebed ê bimînê. Eger tesewurin wa hene ku rejîma Esed bimînê, Hitler jî di Herba Alemiyê Taniyê de şikî. Rejîma Esed namîne heta dawiyê ne milkê kesî ye. Yanî yanî ew elaqatî bi rejîma ême em tesewir dikin ew elaqatî PYD li gel rejîma Esed dihêlê nakokî di navbera me û ENKSê de. Yanî rejîma Esed nahêlê PYD bi te re rêkeftinê bikê. Em em wisa îttîham dikin bila bêjin ne we ye. Bila bêjin na em serbixwe ne, em muxeyer in û xeyaratê me û siyasî ev in. Ême em fêm dikin museyer in. Û xelkek wa mesaratê siyasî didê pêşê, lê tu çawa tu tu li Dihokê bêjê erê û ev ê tewqî kim û tu herê li Qamişlo tu tiştekî dî bikî. Li Efrînê tu xelkekî qeda ji bo çi? Yanî ev dawiya dawî, dawiya dawî ew ê ku ew ê ku nahêlê, ew cîhetê ku nahêlê PYD rêkeftinê li gel me bikê li ser erdê, ew cîheta dixwazê em û PYD şer kin. Dixwazê Kurd Kurda bikujê. Heta niha, heta niha em wa beryarê Kurd Kurda bikujin ne. Tevî em dizanin erd ji me istandine, ezman ji me istandine, he, tenê nikanin îradê miletî Kurd û cemawerê Kurd ji me bistînin. Cemawerê Kurd cada Kurdî, cada Kurdî dizanê kî Kî bi doza kurdî re dizanê kî xwediyê proja netewî kurdî ye û dizanê kî hakim e, kî bi şeklikî, bi şêweyekî mîlîşya wî cada kurdî hukm dike. Baş e. Hûn dizanin PYD wilo ye wek ku te ana amaje pê kir hûn bêhêvî ne ku yan jî garantiya wê yekê tune PYD van xalên ku we behs kiribûn pêk werîne, hûn çima li gel wan rêkeftinan îmze dikin? Dixwazim vê yekê nas bikim. Zanê yanî ne me got hîsabatin din hene îqlîmî ne, nêvdewletî ne, meselan em em pê dihesin, em pê dihesin ku wextî tu proja netewî kurdî em bêjin tu proja dewleta kurdî terh kê divê tu hewl bidê el eqel ji hêla xwe de nav mala kurdî yek bê. Yanî em xwe menî dibînin ku nav mala kurdî yek bê. Niha meselan wextê kurd şerê kurdî kurdî hebê. Aniha, aniha şerê kurdî-kurdî li Qamişlo hebê, li Kobanê hebê, Xwedê nekê li Hewlêrê hebê. Şerê kurdî-kurdî hebê, tu nikanê li Washingtonê proja kurdî, tu nikanê proja dewleta kurdî, tu nikanê bêjê em kurd dixwazin bibin dewlet. Baba her nav xwe çêkin. Ê me, em mehkûm in evê ku ji me tê xwestin nav mala kurdî yek bê, ji me tê xwestin em bêjin Kurd her pêkva di diyalogê de ne. Ji me tê xwestin em bêjin Kurd Kurda nakujin, beynema beramberî me Ereb Ereba dikujê, Şîe Sunne dikujê, Sunne Şîe. Yanî ew tiştê ku me mehfeza kirî li ser hesabê xwe. Ma em nizanin em jî wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî kanin gelek tişt bikin. Ma em nizanin çend hezar pêşmergeyî me hene. Ma em nizanin. Berêz, heta kengî wê ev meseleya şerê navxweyî ku hûn pêvan dikin ku nebe yan jî şerê navxweyî heya kengî wê wisa be? Ne, ne mewduayê heta kengî. Heya kengî wisa be? Ne, yanî ne meselê weqtê ye û ka heta kengî û ne em ê tehdîd dikin. Gelek, gelek fakter hene, he, bi bi pêvejoka Sûriye re tehekum dikin. Yan gelek gelek fakter hene. Fakterên hundir hene, fakterên derve hene. A niha sînaryon li Sûriyê dibin, he? Yanî bawer bike rejîm bere bere çi darê ew muhafazatê sunnî hemî teslîm tîror bikê. A niha Reqqa da DAIŞ, Idlib dayî Cebhêt Nusra, wê Der'a bidê Cebhêt Nusra, wê Şamê bidê Cebhê Ceyşil Îslam. Yanî gelek gelek tişt têkelî di nav. Ca di nav krîza Sûrî de bûne, em wek Kurd heta niha bi fedlê hikmet û siyaseta Encumena Niştimaniya Kurdî evê ku fi'len bi hikmet em teserruf dikin, me nehiştî cada Kurdî Kurd bi xwe bi xwe lev xin. Ew daxwaza Meheda Peymangeha Brîtanî ji bo hevnêzîkirina di navbera we û TEV-DEM'ê de wê yane kesê lê amade bibe yan na? Tu zanê ême wek ene kesê me bersiva xwe dabû. Yanî pêştir me bersiva xwe da, me gotî 5-6 nuqta hene em ser li hev nakin yan jî PYD nayê gorandin. Lê wa dizanim dîsa dawetik dî heye, dawetik dî ji wa mehedî de heye, israrik heye, xelkekî ewropî ye. Ême em çawa me got Bi nisbet me û PYD li vêrê Dihok axir fursat bû. Bi nisbet Komilgeha Nêvdewletî ew mehedê Brîtanî, mehedekî Fransî bê, mehedkî Almanî bê, dîsa îhtîmal e, ez bi xwe nizanim, beryar ne destê min tenê de, îhtîmal e enkese carek din, carek din bi rê ew meahedê Ewropî yan enstîtûtên Ewropî ê ewê ku hez dikin hundirmala Kurdî bikin yek yan hewl didin, ez dibêjim carek dî enkesê wî derî nagirê Û em ê kanibin ji wan re jî îspat kin ku ev ê ku win dibêjin em pêk ve şûl bikin. Ez dibêjim îhtîmal e en kesê derfetik din pê dê û gelek nêzîk rûniştinin din li Cinêf yan li derek din bibê bi îşrafikî Ewropî çawa kanibin me her du ew jî dîsa dikevê berjewendiya Kurdî, berjewendiya proja Kurd û Kurdistanê ku em li ser riya yanî li ser riya tu çawa tu faylekî bidê alemê ino Kurd Musteheq in bibin dewlet, Kurd li hev dikin, Kurd li Cinêfê li hev rûdinin, Kurd li Duhokê li hev rûdinin. Tevî em zanin ku yanî terefê wek çawa dibên mutederrir ê ku zirarê dikî em Encumena Niştimaniya Kurdî lê em bi çi bawer in? Zerera me nekirî, îrada Kurda bi me re ye, cada Kurdî bi me re ye. Serdana berpirsên rejîma Esed ji bo Qamişlo we çawa lê nerî? Wekû PDKS'ê yan jî wekû ENKS'ê? Ne ji berê de me gotî herêmên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ne azadkirî ne. Herêmên Kurdî dewletê teslîmî PYD kirine. Kengî dewlet heskê here Efrînê derê, kengî heskê werê Qamişliyê derê, sîmsalê Hafiz Esed li Qamişlo ye. Yanî ew dibêjin me rizgar kirî û me azad kirî û întîxabatê belediyê dikin û întîxabatê belediyê kengî kirin bêyî îradê me bi tenê kirin li mektebna kirin li wa mektebna. Li wa mektebna wêneyên Beşar Esed û Hafiz Esed û filan. Yanî yanî Cezîr tev da, Qamişlo, Hesekê ne azad kiriye. Dibêjin bes hinek di nava enekesê de behsa wê yekê kirin ku em amade ne guftûgoyan li gel rejîma Beşar el Esed bikin. Ev jî di nava we de heye. Bizanê guftûgo û diyalog û em bêjin terefik ji Encûmena Niştimaniya Kurdî taban Kes bi encûmenê neşêwiriye, min rêz ji wan re jî heye ew hizib meselen gotine em em poşmam in me diyalog bi Esed re nekirî û em ê niha herin ew yanî ew hizbik ji ehzabê meclîsê ye bi enkesê nehatî şêwirandin û bi rastî heqê wan e heqê wan e û em keskî texwîn nakin lê lê em Wek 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 PDKSê eleqel wek PDSKê PKKSê yan jî wek ENKSê em dibînin yanî pêş çar sala pêş 5 milyon Sûrî ji hundir derkevin, pêş nîv milyon Sûrî werê kuştin, pêş rejîma Esed çiqa tîror û tîroristana hûnê nav Sûriya hînga me Guftûgo bi rejîmê re me me refd kir, me refd kir çimkî ev rejîm ti mafa nadê Kurda, rejîmekî exlaqiyen saqit e, siyasiyen saqit e, şer'iyen saqit e, bere rûxandinê de rê. Ji bo çi em wek Kurd em herin, em ê herin li gemîk xeriq dibê, yanî li qeyikik xeriq dibê, qeyika nizîm rejîmê xeriq dibê. Gel meselan niha li pêş me du xeyar hene. Taban em wiha valina rexne dikin, Yan jî ew ê ku gotine em ê herin bi Beşar Esed re ka em diyalogê vek ya em ne do diyalogê bi am in. Lê meselen pêş me du xeyar hene. Gelek nêzîk ew hewpeymana Siûdiyê tê de û Erebistan û nazanim çi hewpeymana nêvdewletî îhtîmal e wek çawa ji Lubnanê di sebînata re taîfik çêkirin îhtîmal e taîfik bo Sûriya çêbibe. Baş e em wek Kurd Wek ENKS'ê, wek Encûmena Niştimaniya Kurdî, em û Koalîsyona Sûrî û Opozisyona El Cerba wan em hemû pêkve herin li Taîf rûnin û rejîm werê Taîf. Lê na em xwe bixşînin herin. Xwe bidin milê rejîmê û em em bi rejîmê re yanî em bi opozisyonê û komilgeha nêvdewletî re herin taîfikî bo Sûriya yan jî em bi rejîmê re herin ême wek Encumena Niştimanî ya Kurdî yan wek wek PDKSê bizat em dibêjin ya baştir ew e ku em herin bi wek çawa li Cinêf yek û Cinêf du Em wek Kurd çûn beşdar bûn bi îtîlafê re, bi opozisyona Sûrî re beramberî rejîma Esed. Carek dî kongirin bibin, em herin di wa kongirina de wek teref em dawa heqê xwe bikin. Em herin Şamê, em xwe dikin terefê, terefkî zeîf, terefkî me îtîraf nake, terefekî bê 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 yanî bêmane ye ew çûndina. Pirsa min ya herî dawî, kiryarên PYD'ê dikevin xizmeta kê de bêtir? Xwedê me re kanê ji wan pirs ke. Lê em dibêjin ew kiryarên PYD ew nakevin xizmet doza kurdî, nakevin xizmet rêkeftina mala kurdî. Wextê wa bê jî dikevin xizmet dijmin, dijmin faydê jê dibînê, berjewendiyê dijmin tê de cîbecî dibin û dijmin îro dijminê kurda eger Bexdad e, eger Tehran e, eger Şam e, eger Îstanbul e, Ewna ewna hez dikin mala kurdî bela belayî bê, kurd hemû li hev qin, kurd Gelekî hev di. spas Berêz Nûrî Birîmo, Serokê Nûnergeha ENKS'ê li Herêma Kurdistanê her wiha endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê ku îro tu me re mêvan bû. Gelekî spas. Spas. Belê. Belê temaşevanên hêja spas ji bo we jî her şad û bextewar.